Şehîd rêberê têkoşîna me ne. Vanên xwe yên hazir, malbatên xwe yên hêja û taybet saziyên xwe em gelek spasiya wan dikin ji bo hatina wan. Bi rastî jî ez dixwazim hinek hestên xwe bênim ser ziman. Gelek heyecan im. Ji ber ku ev du sal e em kedeke pir mezin didin meşandin. Di biniya saziya çand û hunerê de ev du sal e me akademiya xwe ya Şehîd Serhed û dewreya Şehîd Devrim daye destpêkirin. Kedek pir mezin hem ji aliyê mamosteyên me ve hem jî ji aliyê rêveberiya çand û hunerê ve kedek pir mezin hatiye dîtin. Ez bawer im wê ev keda keda ku dayîn wê niha pêşkêşî we hevalên hêja bikin. Bi rastî niha demê ku em tê re derbas dibin de demek pir girîng e, pêvajo pir girîng e. Tişta ku dikeve ser milê me jî bi rastî jî zehmet e. Rêbertî jî gotiye, niha pêvajoya ku hatî guhertin, rol û mîsyonê herî bi nirx, rol û mîsyonê herî girîng jî li ser milê beşê hunerî û beşê çapemenî ye. Em jî hewl didin ku di van her du beşan de xwe hîn zêdetir bidin pêş. Yanî ew keda ku nihan dibînin ne tenê berhemê mamosteyê wan e, berhemê malbatên me yên hêja ye jî. Em gelek spasiya hemû saziyên ku ji bo me alîkarî bûyîn, bikaribin vê derê amade bikin. Em gelek keyfxweş in bi rastî jî. Dubare dubare em gelek spasiya we dikin, hûn bi xêr hatin ser seran ser çavan. Jîn û Orkestra Akademiya Şehîd Serhed.